Pêşmerge û YPG birane li Kobanê. Doh li Hesekê û bi boneya rizgarkirina Kobanê ahengek ji aliyê Tevgera Civaka Demokrat TEV-DEM'ê hat lidarxistin. Bi beşdariya cemawerekî mezin ji xelkên bajêr û herwiha nûnerên Rêveberiya Xweser û pêkhateyên Ereb û Siryan. Di ahengê de duruşm û sloganên rizgarkirin û azadiya Kobanê hatin hildan. Em destpêkê vê serkeftina li Kobanê hatî kirin em li tevayî mirovatiyê û miletê Kurdistanî pîroz dikin, miletê Rojava. Ev ji xwe çalakiyê pîrozbahiyê li her derê Rojava îro û li vê qadê jî hûn dibînin. Îro wek tev demê miletê bajarê Hesekê tev civiyayê serkeftina Kobanê pîroz dikin. Tê zanîn ku hevrêziya di navbera hêzên Kurdistanî de li Kobanê bi taybet Pêşmerge û YPG ku bi hev re di sengerên berxwedanê de bûn. Îro vê hevrêziyê encam dan û Kobanê hat rizgarkirin. HPK, wek Pêşmerge, wek YPJ, wek Yekînê Parastina Şingalê ta em digihên ê Yekîtiya YPJ ê herêma me. Tevaya vana bi hevdû re dikarîbûn hevgirtina xwe çêbikin û hêviya me ge evaya bibin nimûne li tevaya Rojhilata Navîn ji bo serkeftina mileta û a herêma me jî. Diyar e ku rêzgarkirina Kobanê ji aliyê hêzên Kurdistanî ve moralê gelê Kurd berz dike. Di gel hêviyên rêzgarkirina xaknîgariya Kurdistanê bi tevahî ji terora DAIŞ'ê. Îro ro miletê me giş sekinîne îhtîfalê bi vê munaseba han dikin û teb'an di vir de tişkî gelekî taybet dayî me û em pê xurt bûne û xurtbûnek dan me ku em bidin dû şopa YPJ, YPK, Esayîş ku em karibin Hesekê jî rêzgar bikin. 133 roj ji êrîşên terorê li ser bajarê Kobanê derbas dibin, di gel berxwedaniyeke bêhempa ji aliyê hêzên Kurdistanî ve. Ta ku rizgarkirina Kobanê hat ragihandin û bi vê helkeftê şahî û aheng li tevaya bajar û bajarokên Kurdî li dar dikevin. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homan Cezîrî.